لاهور جنگی دیوار سر جمده. ev nêzîkî 15 rojên ku Lahor cengî ji hêla polîtbûroya yenekê ve ji kar hatiye girtin. Gel li başûr sedemên ji kargirtina Lahor û pratika wî pir baş dizanin. Ji bo vê yekê, ji bilî berjewendîperestên dora wî û hevkar û medyaya wî tur rojevek taybet li ser Lahor cengî tune ye. Lê yên ku dixwazin meselê gerin bikin û dixin rojeva Kurdistanê nekê min. Tiştê herî balkêş ew e û yên wan karane dikin ewin yê ji desthilatdariya hikûmeta Herêma Kurdistanê aciz û dijber. Di vê mijarê da serkêşiya vê komê PKK dike. Her çend PKK xewekî derveyî mijarê nîşan dide jî wisa xuya dike alîgirên PKK di medya civakî û komên nêzîkî PKK bi taybetî hatine wezîfedarkirin. Ji ber ku mijarek bi berdewamî li ser Lahor cengî tê manîpulekirin. Bi taybetî ev derdor bi nivîsandina meqalan bi zimanê biyanî hewl dide ku bandorê li ser raya giştiya biyanî bike. Di wan gotaran de dibêjin ku Lahor cengî ji aliyê Tirkiye û Îranê ve naête hezkirin. Lahor cengî ji aliyê jin û ciwanan ve piştgirî lê têkirin û Lahor cengî piştgiriyê dide beşên din ê Kurdistanê. Bi taybetî li rojava wisa tê propagandekirin ku bi alîkariya Lahor li wir pir tiştên mezin hatine kirin. Ji bo ku vê rewşê xurttir bike, wêneyên Lahor cengî û birayê wî Polat cengî yên ku bi fermandarê Qesedê mazlûm Ebdî re hatine kişandin pir têne servîskirin. Lahor cengî hema wekî kesayetekê pir diyarkerê şoreşkerê Kurdistanê tê nîşandan. Lê belêdirastiyê da Lahor cengî kesekê ku ji şert û mercan sûd wergirtiye û sifatekî siyasî bi xwe vekiriye. Hêzên taybet yên yenekê ji bo şexsê xwe perwerde kiribûn û ew wek hêzeke paramilîter bikar dianî. Li gor berjewendiyên xwe wî ev hêze ji bo Îran û hêzên cuda jî bikar dianî. Lahor cengî ne kesayetiyek siyasî ye, ew mafya siyasî ye. Yên ku dibêjin başûrê Kurdistanê dê bi Lahor cengî demokratîk bibe, ewin yên ku ji vî mafyayê siyasî sûdê werdigirin. Ya rast ew e ku hêj tevahî xiyaneta Lahor cengî û grupa wî ya li dijî gelê Kurd kirî baş nehatiye eşkêrekirin. Xiyaneta Lahor cengî ew qasmezin e ku bû wêneyên mazlûm Ebdî û Kobaniyê naên veşartin. Di vê rola Lahor cengî dagirkirina Kerkûkê da qet neête jî bîrkirin. Li Kerkûkê plana sereke ew bû ku pirdê bigirin û riya di navbera Hewlêr û Silêmaniyê da bixin bin kontrola xwe. Gava ku ev plan pêk were wê demê statuya hikûmeta Herêma Kurdistanê wê were betalkirin. Lê ev plan pêk nehat. Tevî hemû astengiyan dema ku hikûmeta nehemîna Herêma Kurdistanê di bil serokatiya Mesrûr Barzan de hat avakirin, vê carê ew plana hilweşandina Herêma Kurdistanê li Kerkûkê xurttir û bi dizî ve pêk de hat. Lahor cengî û ekîba wî bi hevkariya dewleta Iraqê û pêkhateyên wê ji bo dijminatiya Herêma Kurdistanê çî pêwîst bû ew kirin. Bi gotinekê hêsan di 19 Adarê da Dadgeha Federala Iraqê biryara di berjewendiya Îranê da derxist ku endamên olî jî beşdarî lijneyê dadgehê bibin û hate erêkirin. Di heman biryarê da îbara nûneriya Herêma Kurdistanê li Dadgeha Federal hate rakirin û li şûna wê îbara nûnera Herêma hat cîbikîkirin. Hemû partiyên siyasî yên ku dixwastin mafên aborî yên Herêma Kurdistanê werin sînordarkirin bi Lahor cengî ra tifaq kirin. Armanc û berjewendiyên wan aliyên siyasî Lahor cengî bi rê ve dibin li hêlekê Lahor dixwast şûna hebûna Kurdistanê ya qanûnî sazwerî û meşrû desthilata xwe damezirîne. Ev ne tenê ji bo yenekê xeternak bû, ev ji bo her çar parçên Kurdistanê metirsiyekê mezin bû. Ew plansazî hêşta jî bi dawî nebûye. Tenê ev kurmêdarê kê meclî siyasetê hatiye paşvedan. Xaleke ku herkes bizane heye. Ew jî nêzîkbûyîna yenekê opedekê an ku hevkariya wan di berjewendiyên hemû Kurdan da ye. Tewazina va her du partiyan di warê netewî da Kurd dane naskirin. Hilweşandinan wan destkeftên netewî xiyaneta herî mezin e ku li gelê Kurd were kirin. Bi hêzbûna Herêma Kurdistanê bi hêzbûna hemû Kurda ye. Ew yek bi piranî ji bo rojava derbazdar e. Piştî xiyaneta 16 Cotmehê ya grupa Lahor cengî li Kerkûkê endama konseya serkirdeya PKK bi navê Zilar Stêrik di bernameyekê televizyonê ya ku ew beşdar bibû digot. Xeta pedekê li Kurdistanê winda bû, xeta PKK serket. Bi devkenî dema ku ev peyve digotin û keyfa wan dihat. Bi rastî xiyaneteke mezin bû li dijî Kurdan.
او جبو کرکوک کیف خوش بون لپیشی دمک پرکین و جاره عفرین وندا کر سری کهنی و گریسپی وندا کرن یا کو ام دخوازن بیجن اوه دستکفتن باشکوری کردستانی انگو وک حکومت حریما کردستانی بنگه ها دستکفتن پشتره لسر هلوشاندنا وی بنگهی تو دیوارنا اینا باکرن هر وها دشمناتیا آواکرین وی بنگهی شیوازه که دن آبر جواندیا کردستانیه تکوشینا پدکی hücreye bingehîn a tepoşîna serxwebûna Kurdistanê ye. Heweldana tunekirînê tê wataya heweldana têkbirina tepoşîna serbixwe Kurdistanê. Rexnekirin tiştek e, lêbelê heweldana ji holê rakirin û neyartî tiştekî din e. Hemû kesên dijminatiya têkoşîna serbixwana Kurdistanê dikin, li heman demê dijminatiya kerneşopiya Barzaniya û Barzanî dikin. Anku bi rastlerast nevêrin bêjin em dijî serxwebûna Kurdistanê ne. Lê li ser vê niyetê dijminatiya Barzanî û Herêma Kurdistanê dikin. Ji ber vê sedemê li hundir û derve gelek caran êriştên kirin. Di wan êrişan da bêcarê Lahor cengî wek lîstikvan derê xizin meydanê. Bi rastî mabesta Lahor cengî ne siyasî ye, ew tenê her tiştî ji bo xwe bike hêz fêda dike. Lahor cengî ji bo ku xwe bigihîne vê hêzê çavsoriyeke mezin nîşanda. Berî her tiştî wî hemû deriyên sînorî yên li Herêma Silêmaniyê bi dest xwe xistin û ji bo ku ji aliyê aborî de xurt bibe. Bütçeya deriyê sînorî ji hikûmetê re nehat şandin. Lahor cengî deriyên sînorî ve guhardin şebekeyê qaçaxçetiyê. Ji sala 2018 û vir de dahata wan deriyên sînorî ku ve diçe naêzanîn. Wekî din ya girîngtir Lahor cengê rêyên narkotîkê organîze kir û da ku hêza xwe ya darayî zêde bike. Xeteke tiryakê ji İran, Silêmaniyê û Kerkûk û Mexmûr û Mosul û Şingal û Rojava û Sûriyê re hate vekirin. Bi vî rengî tiryak xise nava Sûkê. Bêguman hêjayê gotinê ye ku hêzên PKK û Hecda Şeibî li ser vê xeta tiryakê hevkar û şîrîk bûn. Hevkariya siyasî her sê destebirayan Hecda Şeibî, PKK û Lahor cengî aliyekê xwe yê aboriyê wisa jî heye. Ji ber vê yekê dê nexelet be ku ev her sê hêz çavdêriya hev dikin. Yên ku bi rastî dixwazin di nav yenekê de reform û guharankariyekê bikin, divê ewil kiryarên nebaşiyên Lahor cengî kirine derbixin holê. Mijarên wekî gendeliya aborî, şandina çekên qaçax ji balafirgeha Silêmaniyê û şîrketên şantajê û her wiha. Ew ciwanên 20 salî yên ji Silêmaniyê ji ber veqetandina PKK hatin kuştin, heta niha lêpirsî lê nehatiye kirin û ew cinayetên siyasî nehatine zelalkirin. Hin kesên Bakurî û Rojhilatî li Silêmaniyê winda bûn. Wekî din mijarên civakî yên ku wijdana raya giştî diêşînin û wek mînak rola birayê Lahor cengî di kuştina xêzan û zarokên rojnameger amanc baban ve girêdayî divê werin lêpirsîn û raya giştî bê agadarkirin. Dema ku ev hemû rastî derdikevin holê, derewa ku dibêje Lahor cengî siyasetmedarek Kurd e, xwedî sos e ku piştgiriyê dide Rojava derdikeve holê û diyar dibe ku Lahor cengî tenê mafyayekî siyasî ye.